وای نزدیک ده روزه لولایت کردستانی باجر کردستانی tek به tek şer devam dike. Hem de خوازیم ki barış süreci müzakere beraber devam dike. Bera gencime ne kuştani. Çayime da çiçek beraberden. Bera hayvan begerin. Bera helikopter teyare ne gerin. Bera askeri Türk ne gerin. Hem خواستنا me evet ki velatê me da na em dersê me da ne dusê rojê şer berdevam dike orman yangını devam dikin devlet ormana dide şevtandını dide şevtandını de mene şevtandiye xwedder nezaniye Gazeme ki naza pya borime pya buhime pya kesekime herkes jümünde rındvo marret beverdi na memleket ama na nazama bime ameme dina mo pima nazaro kalikima nazarı mezelama nazarı mağazemi devamlı bir yerimi ta zaubinu meşerimi marret verdiğinde rındek horeta yaşamız vimi nolu hurret borimi bir yerimi şerimi meterşimi. Ich komme aus Deutschland, ich bin Kroate. Ez bi xwe xirwatim lê hemaletiya Almanyayê me. Bi jinek Dêrsimî re zewişandî me û du zarokên me hene. Ez qasî aşiqê jina xwe me û qasî aşiqê Siruşta Dêrsimê me. Ez ji wekî bav û kalkên xwe yên ku li Xirwatistanê mexdûrê şer bûn, şerê li vir bi tundî şermezar dikim. Divê em li ser aştiyê bibin yek. Ji ber bûyerên van rojana qedexeyên li hin deverên Dêrsimê hatine ragihandin min pir xemgîn dike. Ez bang li Dêrsimiyên li Ewropayê dijîn dikim ku bilawarên Dêrsimê li vir 100,000 kes dijîn. Dişîn û şahiyê de divê em bi hev re bin. Em ê li vir jî ji xwarexaneyekî çê bikin. Cara duyem ez têm li vir. Peyama min ev e. Nabe ku dewlet wekî doza xwînî li meseleyê binêre. Divê dewlet hemalatiyên xwe hez